Bele kak Abid ev demê te baş. Wekû ya diyar cenabê we nûnerê HDP'ê li Herêma Kurdistanê hûn wek HDP ew saziyên navneteweyiyên ku li Herêma Kurdistanê hene heya çiqasî we ew sazî ji rewşa niha ya Bakurê Kurdistanê agehdar kirine. Belê dem baş. Spas. Rastî wek tê zanîn çapemeniya cîhanê û a giştî jê dişopîne rewşê Bakurê Kurdistanê. Îro li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li hemberî gelê Kurd komkujiyek pê dest pê kiriye. Ji heftiyekê zêdetir ew zanin li Cizîra Bota navçeya Şirnexê ya Bakurê Kurdistanê de gel nikare derbikeve sokaqê, kolanê, têkiliyê gel û û tevahî dinyayê qut bûye rê û rêbarên aliyê em karin bêjin hemû derî dûrên Cizîrê hatiye qutkirin û hêzê dewletê Tirk dorpêç kiriye li Cizîra Bota. Ji bo vê em karin bêjin Saziyên navnetewî, saziyên medenî, partiyên siyasî, gelê cîhanê her kesê gerek em karin bêjin aliyê wijdanî de li hemberî gelê sivîl, hemberî gelê medenî komkujî hatiye destpêkirin. Êdî pêwîstî heye her kesê destê xwe dane ser wijdanê xwe û tevbigerê. Wek HDP bêguman hûn dizanin Ji aliyê hevserokê partiyê me de, aliyê parlamenterên me, wezîrên partiyê bi giştî rojan in li ser piya di meşa ji Amedê heta em karin bêjin Cizîra Bota bigihêjin gel û xwedî gelê Cizîrê derê wana bi herê dawî heya Midyadê karîne di seyara werin ji wê dê Ji Midyadê heya Cizîrê hevserokê partiyê pêşengiya hevserokê partiyê me HDP'ê de wek birêz Silhetîn Demirtaş û gel parlamenterên gel wana meş têne bû Cizîrê. Êdî em wek nûneritiyê HDP'ê li herêmê Kurdistanê em dikarin bêjin her kes bi wijdanî vê komkujiyê li Bakurê Kurdistanê bişopîne û lê xwedî derbikeve. Ji ber ku hûn dizanin Îro ne tenê li Bakurê Kurdistanê, çaxê rewşê alozî li Bakurê Kurdistanê dest pê bike wê herêmê Kurdistanê jî bandor bibe. Wê em karin bêjin Rojavayê Kurdistanê û her wiha giştî wê bandor bibin. Kurdistanê jî lê rêgirî li şanda HDP bi serokatiya Selahedîn Demîrtaş tê kirin. Yanî ev ji rûyê qanûnî ve wekû ya diyar parlamentaran hesane heye yanî. Ev yeke di nava çapemeniya dinyayê de, di nava saziyên navneteweyî de we çand kar kiriye ku yanî rêgirî li parlamentaran tê kirin, rêgirî li xelkê tê kirin, yanî av nîne, xwarin nîne, yanî çend roj e yanî hatiye dorpêçkirin Cizîrê. Çaxê Bibe Kurd mesele bibe meselê Kurd Kurdê Bakur ew e qanûnê Tirkiye derbas nabe. Ji ber ku nava şandê de hûn zanin hevserokê partiyê wezîrê navê HDP du wezîrên li parlamentoya Tirkiye de erk girtîn ji aliyê em karin bijin hikmeta îro hatî avakirin wan wezîra ji nava şandê de ye. Li qanûn Tirkiye li hemberî gelê Bakurê Kurdistanê tune ye. Ji ber ku Hûn dizanin çapemeniya Tirkiyê ji sadê yek van çalakî û van bûyerê li Bakurê Kurdistanê diqewime naweşîne. Ji ber ku em karin bêjin ferman ji aliyê Serokkomarê Tirkiye û Serokwezîr û Wezîrê Karê Hindurî ve hatiye dayîn. Ji bo şandeya HDP nekare biçe Cizîrê û em karin bêjin wê dorpêça dûra Cizîrê, qetlîamê Cizîrê. Belê belkî em karin bêjin heftiyekê de dibên zêdetirî 20 kesî jiyana xwe ji dest daye. Bes însanê me yê Cizîrê yê em karin bêjin riya telefonê û her wiha em danûstandinê gel wana dikin. Wana jî agahî baş tine. Cizîr nêzî 130,000 însan tê de jiyan dikin. Van sokaqê, kolanê, malê, taxê Her kes agahî ji her kesê nîne ji ber ku însanê me yên Cizîra Bota nikarin cenazeyê xwe bibin em karin bêjin ziyareta vedişîrin. Ji bo wê kesek agahî zêde Cizîrê tinîne komkujiyek mezin li hemberî Cizîrê daye destpêkirin û hêja hêzê dewletê ji hemû alî de hêzê xwe li ser Cizîrê zêdetir dike û dorpêç dike dixwaze Cizîrê mîna Kobanê û her wiha Qetlîamê mezin tê de were çêkirin. Ji bo wê. Şande HDP em karin bêjin hatiye heya Hezexê, ji Hezexê derbas bûye heya bê Cizîrê, aliyê hêzên dewletê de êrişî hevserokê partî û parlamentera kiriye. Derb xistîne, birîndar bûne parlamenterên HDP'ê. Ji bo wê dewletê Tirkiye, hikûmetê AKP dixwaze komkujiyek mezin, qetlîamek mezin li Cizîra Bota çêbike û ji bo ev bajarên dî, derê û dûrên dî em karin bêjin wek HDP li her derê bêdeng bibe. Hûn zanin li hemberî navenda partiyê me HDP her wiha meqerê partiyê me li hemû Tirkiye û alî em karin bêjin Stenbolê, Enqerê, Îzmîrê, Bursayê her derê hemberî nijadperestên Tirk û esl del aliyê destekê AKP û polîsê AKP'ê de hatine sotin, hatine bombebarankirin, hatiye êrişkirin. Ji bo wê hikûmeta AKP'ê bêdeng berî vê. Daxwaza we ji saziyên civaka sivîl û her wiha saziyên ragihandinê li Herêma Kurdistanê bi giştî û yên Kurda bi taybetî çi ye li ser mijara Cizîrê? Çi daxwaziyek we HDP'ê? Bangawaziya me Bangawaziya me wek HDP li hemû gelê cîhanê û taybet gelê Herêmê Kurdistanê, hikûmetê Herêmê Kurdistanê, rêveberî û sazî û dezgehên saziyên medenî, çapemeniya Başûrê Kurdistanê. Ji ber ku çapemeniya Tirk van nûçeyan naweşîne, bi vê bûyerê naweşîne tinê em karin bêjin dixwaze bêdeng bike, dixwaze gelê cîhanê dengê gelê Bakurê Kurdistanê nebihîse. Bes Bi destpêkê em karin bêjin bi riya televîzyona we hemû televîzyonên Başûrê Kurdistanê û rêveberî û saziyê medenî gelek vê baş bişopînê, gelek vê baş li dinyayê biweşînê. Hûn zanin li Zaxoyê jî gelê Cizîrê û her wiha Bakurê Kurdistanê û Silopiyê û hemelatiyê ji Bakur hatin rojane di wê dê êdî her kesê malê wî, mindalê wî, zaroyê wî li Cizîrê de li ber qetlîamê ne, li ber kuştinê ne. Vana ji xwestine herin derbasî Bakurê Kurdistanê bi carek dî. Destûr nedane li Xabûrê derbas bibe, gel sînor xistiye û li avê derbas bibe. Çend hemelatî li aliyê leşkerê Tirk de hatine birîndarkirin û nûçeyê herê dawî bi riya telefonê agahiyê hevalên me yên Zaxo dayîn hemelatîgê jiyana xwe ji dest daye. Yanî van gelek êdî gelê herêmê ji hikûmetê herêmê artıq deng li hemberî dewleta Tirkiye bang bike, gazî bike, navberî bike, wek şandiyek bi navê hikûmetê herêmê li Xabûr derbas dibe biçe gelê Silopya, gelê Cizîrê bibîne. Yanî wek em karin bêjin bihêle wek wek herêmekê Kurdistanê, wek cîran jî bî vê erkê gelê me Başûrê Kurdistanê erkê saziyên sivîl in. Yanî heger saziyên medenî û saziyên sivîl em karin bêjin her wiha partiyên siyasî herêmê Kurdistanê rojek vî awayî rojek vê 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 rewşê de dengê xwe neyîne wê çaxê sibe tenayî bibe û her kes bikare dengê xwe derxe pêwîstiyê gelê Bakurê Kurdistanê ji wê nebe ji ber ku ez ez viya ji bêjim gelê Cizîra Bota li her kesê xwedî derketiye li gelê Başûr ji xwedî derketiye salê notî li gelê Kobanê ji xwedî derketiye li her kesê xwedî derketiye Gerek her kes li gelê Cizîrê ji xwedî derbikeve. Em ji wek HDP vê bangê dikin nav netewî û hemû gelê cîhanê gerek dengê gelê Cizîrê, gelê Botanê, zarokên Cizîrê, dayikên Cizîrê bibihîse. Baş e. Helwêsta aliyên siyasiyên Herêma Kurdistanê hûn çawa dinirxînin? Yanî em wek HDP bes nabînin, têre nabînin. Heya niha em karin bêjin Me nedît ke yanî ez nebûme şahidê wê gelê yan jî li hikûmetê Herêmê Kurdistanê seranser hemberî va bûyera bank dewleta Tirkiye kirî. Em karin bêjin pêşa du roja sê roja bû em çûn dîlên destê PKK'ê de 20 memûrên dewleta Tirkiye hûn dizanin em çûn heftiyekê li Dihokê rawestayîn ji bo balefirgehên şer û her wiha teyarên bê însan li herêmê medyayê û herêmê Kurdistanê digeriyan me têkiliyên gel hikûmetê herêmê û hikûmetê herêmê ji viya şahidê vê bûyerê ye be ku wek şandê em çûyîn yê rêveberî hikûmetê herêmê ji em bi tev çûn me wan dîla girtin. Her wiha qeymeqamê Navçeya Amediyê li gel me bû. Em tev çûn me wan dîla girtin destê PYK'ê de. Wê rojê me dîl girtin wê şêvê jî bi mabaran kiribû hemû qadên medyayê û yê herêmên Kurdistanê. Ber ku hikûmetê herêmê Kurdistanê vê baş dizane. Gelek dengê xwe li hemberî vê bikî, gelek karê navberî bikî, gelek şandeyek bişînir bo gelê Cizîrê binêr deriyê Xabûr hemberî Dîsa em karin bêjin Bakur û Başûr de Tirkiye û herêmê Kurdistanê Başûr de hatiye girtin. Vana rewşê hêja xirabtir wê gel xwe bîne. Wê eger vî rewşî vî awayî dewam bike îro gelê me ser sînor xwestine biçin Bakurê Kurdistanê wê bila bibûyîn yanî em karin bêjin berpirsyarê gumrikê Herêmê Kurdistanê û her wiha yê Tirkiyê wê gel wî sînorî ji rakê yanî ber ku zarokê wî malê wî aîla wî her kes li Cizîrê dimîne ew vê dê seyircî Heger mirinik hebe bila mirinik rûmet, mirinik şeref be yanî gelê Kurd hatiye wê astê ji bo wê gelek hikûmetê Herêmê Kurdistanê jî hinek dî erkê xwe yê însanî û erkê xwe yê her wiha welatparêz û kurdewarî û netewî gelek vî vê astê de cih bîne û rojek berî rojê hema niha bikeve hewldanê û banga rawestandina li hemberî dorpêçkirina Cizîrê û gelê Bakurê Kurdistanê bikeve hewldana. Baş e Kak Abid. Te behsa vê yekê kir ku ev aloziyên Bakurê Kurdistanê wê karîgeriya wan li ser Herêma Kurdistanê jî hebe. Yanî aniha hinek wan karîgerî derdikevin. Yanî bi girtina sinûr bi hatina kelûpelan ji Tirkiye û Bakurê Kurdistanê em dikarîn bêjîn di demên pêşîn de yan di demên bêhê de wê karîgerî hêj zêdetir bibin. Yanî bila ev baş bê zanîn her heremekê Kurdistanê beşekê Kurdistanê bêguman partî û rêveberiyê xwe bi xweser in bi heremê Kurdistanê ne. Wek mînakê Kurdistanê Başûr ew nava partî û saziyên Başûrê Kurdistanê de wana xweser in. Biryarê xwe xwe didin. Ê Bakurê Kurdistanê û Rojava û Rojhilatê Kurdistanê ji we bes Kurd hemû girêdayî hev in. Tu nikarî Kurdê Bakur û ê Başûr ji hev qut bikin. Ji bo wê bêguman aloziyê mezin ê li hemberî Başûrê Kurdistanê ji were dest pê kirin. Yek, em karin bêjin benzîna Başûrê Kurdistan, xwaridin û vexwaridinê ji Tirkiyê ji ber ku Herêmê Kurdistanê 22 sal in yê bi xwe bi xwe xwe îdare bikin. Aliyê em karin bêjin aborî û aliyê xwaridin û vexwaridin û bi her tiştî Herêmê Kurdistanê sîstemê ku avayê hêja dirust nekiye li Herêmê Kurdistanê de. Benzînê xwe em karin bêjin kerebê xwe bi her awayî heger vî awayî dewam bike bêguman wê em ji li herêmê Kurdistanê çar sal in jiyan dikin em dibînin wê gelê me yê başûrê Kurdistanê jî vê xeteriyê mezin de jiyan bikin wek gelê Cizîrê yê wî awayî ew ji gê neçar bimînin ji bo wê hêja nehat neketin wê xeteriyê gelek rêveberiyê hikûmetê Kurdistan yê herêmê Kurdistan hemû partî û sazî û dezgehên medenî Û xelkê Herêmê Kurdistanê jî gelek dengê xwe hemberî vê aloziya li Bakurê Kurdistanê û vê qetlîamê, vê komkujiyê ji ber ku gelê Başûrê Kurdistanê viyan bi dehan caran jiyan kiye. Enfal jiyan kiriye, Helebçe jiyan kiye, salên notî em karin bêjin koçberiya li Bakurê Kurdistanê Tirkiye jiyan kiye. Bi dehan, sedan, hezaranan şehîd di vê dozê de dane ji bo wê gelek gelê xelkê Herêmê Kurdistanê jî êdî li hemberî vê nerazîbûn diyar bîne. Ber vê seknê dewletê Tirkiye, hikûmetê AKP taybet yê Tayyip Erdogan dîktatoriya wî li hemberî gelê Kurd gelek her kes aliyê wijdanî de, aliyê netewî de erkê xwe cih bînê. Bele. Belê kak Abid dixwazim tiştek din heye Leyla Zana da xuyakirin eger bê kuştina ciwanan neyê ragirtin wê dest bi greva birçîbûnê ya mirinê bike heya ku şer bê sekinandin. Yanî ev yeke wê karîgerî hebe. Yanî şert û mercê îro em tê de qetlîamê li hemberî gelê Kurd tê meşandin. Em karin bêjin wehşeta dewleta AKP û hêzê taybet li herêmên Kurdistanê êdî greva birçîbûnê têrê nake. Bes birêz Leyla Zana wisa em karin bêjin kî çi bikare ji destê kê çi bê bike ji bo ev alozî rabe. Demekî birêz Leyla Zana ji xwestiye vê bangê vê mesajê bide. Heger hûn nekarin tiştekê jî bikin raya giştî îşar bikin. Heger hûn nekarin tiştekê bikin hemberî gelê Bakurê Kurdistanê û taybet gelê Cizîrê em karin bêjin li walîtiyê, li başpeqanîtiyê, li cumhurbaşkanîtiyê çi bê vî awayî deng bînin. Birêz Leyla Zana ez barim di vê çerçevê de xwestiye bang li navnetewî û bang li cîhanê bike. Heger tiştek tiştek ji me neyê jî an jî em nekarin tiştek dî bikin ji ber ku şandê HDP'ê nehiştiye biçe Cizîrê em karin bêjin hemû rê li bewa girtiye meş diçin ji bo wê hûn zanin birêz Leyla Zana jî bi salan in li nav cîhanê de tê nasîn û parlamenterekê HDP û rêz û îtiramê xwe jî li bo hemberî hemû gelê Kurd heye ew ê ji bo wê deng bînin. Ji ber ez vê dubare bikim niha rewşê îro em tê de ne rewşê gureyê birçîbûnê ye. Zaten. Gelê Cizîrê xwarin û vexwarin zaten qut bûye. Ew zaten tiştekê naxwin. Tam berovajê wê em ê çawa wiya hêz bikî û destê we xurt bikî çalakiyên cûr be cûr em ê pêş bêxin. Baş e. Beriya niha hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş serdana çend welatekên Ewropayê kir û her wiha çend mîtîngek li wan welatan encam da. Yanî meselen di rewşek bi vî awayî de heya niha weke pêwîst welatên Ewropî bêdeng bûne. Yanî çima hûn wek HDP yanî di niha da nûnerên we li parleman li hikûmetê hene wezîrê karûbarê Yeketiya Ewropayê HDP ye. Çima hûn bi rêya wezîrê xwe bangî welatên Ewropa û Yeketiya Ewropayê nakin ku rewşek bi vî awayî li li Bakurê Kurdistanê diqewime? Bêguman heya niha em karin bêjin zêde ew têkiliyê navnetewî yê Ewropa û her wiha gelek welatên dî nebûn wek HDP. Ji ber ku em karin bêjin grûpê me grûpek biçûk bû. Em karin bêjin li aliyê Tirkiyê de tim Kurd vî awayî dan nasîn. Kurd wek terorîst, îşte wek şerxaz, wek şerker vî awayî dan nasîn. Bez di rewşê Em karin bêjin HDP ketiya parlamentoya Tirkiyê wan jî em bêjin rewşê Rojavayê Kurdistanê û her wiha bi giştî hêzên Kurd navnetewî de zêdetir hat nasîn. Birêz Silhetîn Demirtaş hûn zanin gel şandeyekê çend roja gelek welatên ji derve em karin bêjin ser daxwazên gelên welata em bêjin mîtîngan her wiha serok dewletên wan welata re gotûbêjê wa çêbûn. Wek HDP heştî parlamenter parlamenta Tirkiyê de ew tiştên salan in, 90 sal in an jî em bêjin 100 sal in li Cumhuriyeta Tirkiyê gelê Kurd ne dihesiband û em karin bêjin wek gelek şerxwaz an jî gelek terorîst terorîze dikir. Êdî navnetewî jî dît û nas kir ku gelê Kurd ne wê awa ye. Erê belê Wezîrê ji derveyî em karin bêjin ê HDP bez vana bi her tiştê gorê xwe diçê dikin bila gelê me baş zanibe bila gelê cîhanê baş zanibe qedexeya ser wezîrê me yê em karin bêjin Ewropa yê karûbarê Ewropa aliyê dewleta aliyê hikûmetê AKP de qedexe danîne ser gelek dernekeve welatên Ewropa bi rexmê wê jî em karin bêjin Hevserokê Partiyê û şandeyên HDP'ê diçe. Ji bo wê erê bi nav wezîr e, bes wek erk, wek berpirsyarî tirê formalîta aliyê hikûmetê AKP'ê û Recep Tayyîp Erdogan de tê tê destnîşankirin. Ji bo wê yanî em ê dengê xwe li her derê cîhanê û Ewropa û ser nûnerên me em karin bêjin dostên Kurda her derê em ê vê dengê xwe bigihîjin her derê. Belê Abid Îke nûnerê HDP li Herêma Kurdistanê gelek spas bo şiroveyên te berdewamîn li ser pêşkeşkirina nûçeyan.